Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala alihi tayyibin tahirin ve sahabetihi ecma'in. Xuşk û birayê ezîz, dînê me dînê îslametiyê, dînê paqij û bijîn e, dînê şamilê kamil e, kir hemî wexta û hemî ciha û hemî mekana têtin. Dewma em ev axivname ye ku ji berê wer em dibêjin la heyae fîl îlm, çi şerme di zanînê û zanistî de nîne ku însan bi xwe pisyar bikitin yan ji li dîf ilmî û zanînê biçitin. Şerm ev e gelek care çilbitin ku bernamê me bernamê hêlîna zêrîn ku xas e an taybet e bi jin û mêra ve û xwedankirina eyalî û xeyrî wan tiştê tenê ew ê di umûrê nav malê. Lewma geleka kirêt e û çilbitin ji gunehêt mezin in, gelek cara zelam toşt bitê an jinik toşt bitê bê ku ew hizra xwe bikin yan jî pisyar bikin kanê ev e heram e an guneh e an baş e an xirab e. Bes pisyarkirin geleka mezin e lewma Xwedê Teala dibêjitin Fes'elû ehle zikrî în kuntum la te'lemûn. Geleka baş e însan pisyarê bikitin. Yanî berî hevjîniyê an berî hilîna zêrî mirov pêk bînitin, pisyar bikitin seydayekî, şehrezayekî, xebîrekî. Şîna meselen mewaqi'êt îbahî an yêt kirêt, mewqi'êt heram vekitin û sekitê kanê çawa eyb nebitin şûlê cinsî an seksî tête kirinê. Şîna hindê elhemdulillah kitêbêt îslamî me yêt heyn, ehadîsêt pêxemberî yêt heyn eleyhî selat weselam, ayetêt Quranêt heyn ser vê sohbetêt henê ku însan diristahî heta wî şûlî jî bikitin ew şûle jî bûyî xêr bête hesabkirinê. Ji bîra we neçûye ew wextê pêxemberê Xwedê selavêt Xwedê Teala ser bin behsê xêrê û başiyê kirî wekî dema gotî we fî bid'i ehedikum sedeqe. Eyb nebitin eger êk çû nivîna jinka xwe jî gotî boyî bi xêr tête nivîsînê. Sehabî an jî bisurman mane ecîb girtî got ya Resûlê Xwedê eyetî eheduna şehwetehu ve yekunu lehu ecran yani êk ji me eyb nebe çite nivîna jinka xwe û boyî bi xêr bête nivîsînê. Pêxemberê aleyhî selatu weselam gotî Re'eytum lew weda'aha fî heramin ekane aleyhî wizr eger vî însanê henê ev şûlê Jinayê helal heram kar înaba yanî haşe fahîşe û zina kirban. Erê bûyî da bi gune ête nivîsînê an ne? Îne gotî belê ya Resûl got kezalîke eger însanî bi helalî ve kir dê bi bo bi xêr ête nivîsînê. Lewma eyb nîne û şerm nîne em bêjîn hindek sunenê heyn ku însan bi kar bîneten şeva êkê em dibêjinê şev şirîne şirîniya hevjîniyê ya xasa bi jin û mêra ve taybetî şeva êkê yan jî ew şevê dîtir ew ê dibine ku jin û mêr çinendik êk kebû eyb nebitin dibînê. Ji wan tişta Pêxemberî silavet Xwedê Teala ser bin di hedîsekê de hatiye ku wextê Resûlê Xwedê an bû cara êkî eger însan jinka xwe dît ku wextê di bin periyê ve an ya bîke bila bismilayê bikitin û duayê di bereketê bikitin bo vê jinka henê. Hedîsayê Pêxemberî aleyhî selatû weselam gotiye ku wekî Îmam Îbnû Mace û Şêx Elbanî hedîsê hesen dikitin, dibêjin bila destê xwe deyne ser serê wê û bêjitin Allahümme înnî es'eluke xeyraha we xeyra ma cebelteha aleyhî Ya Rabbî ez telebê ji te dikim, ji te dixwazim xêra vê jinka henê tu bi rizqê min bikî û xêra exlaqê wê ew ê te ser xulqiyet kirî, çêkirî. Cebelteha aleyhî yanî exlaqê wê ew ê te bo çêkirî. An daye vê jinka henê. Ve eûzû bike min şerrîha we min şerrî ma cebelteha aleyhî Ya Rabbî ez xwe bi te diparêzim ji xirabî û kirêtiya fi'l û û karê di vê jinka henê û ev tiştê ev jinke ser hatiye xulqiyet kirinê. Ev e geleka baş e mirov bikitin. Heta zalamek hate nik Ebdullahê kurê Mes'ûdê Xwedê Teala jî razî bitin. Gotina wî zalamî bavê Hazimî gotî min kiçeka biçika înay ez tirsim neke ev kiça henê nik min nemînitin ya ji eyb nebitin xwe nêzîkî min nekitin kerbê tu ji min vebin îna Ebdullahê Xwedê Teala jî razî bitin gotî kehiyatî ji Xwedê ye û kîviyatî û dilreşbûn û kerbûkîn ji şeytanî ye. Eger ew jinka hanê hate nik te gotî du rikaet sinet pêk ve bikin wekî meselen ke zelam an zava bibite îmam û li pişt wî rêza duwê jinik rûn te xarê û du rikaet sinet wekî nivêja em bêjin ya spêdê û niyeta wê jik meselen ku Xwedê Teala tifaqê bidite wan e û niyeta wan eve bitin ke Ev nivêje bikin ji ber kehiyatiyê, ji ber başiyê, ji ber xêr û bereketê û dîrkeftina şeytanê û kerb û kînê. Piştê tu xilas kî gotê nivêja xwe xilas kî vê duayê bi xwe bike, Allahumma barik lî fî ehlî Ya Rabbî tu bereketê bêxiye min û bixiye. Nav an bixiyet mala min de, bixiyet ehlê min de ke ew jin kahenin bixwînay. Ve barik lehum fiyye, Ya Rabbî tu jî min bike cihê bereketê bi wana. Allahumma rzuqnî minhum ve rzuqhum minnî, Ya Rabbî tu me û wan bikiye rizqê êk û ser başiyê. Allahumma icma' beynena ma cema'te ila xeyrin, Ya Rabbî eger kombîna me ser xêrê bitin tu me cem' bikî bo xêrê. Ve ferriq beynena iza ferreqte ila xeyrin, Ya Rabbî tu me jêk vekî eger her jêk vebûna me ser xêrê û başiyê bitin. Eve geleka baş e mirov vê dua hinê bikitin wekî Îmamê Taberanî ev hedîsa hinê rîwayet kiriye û Şêx Elbanî rehmetê Xwedê lê bitin bêjit hedîseka sehîh e. Taban eva hinê hemî ji ber hindê hevalê xweştivî Pêxemet hindê ye taban eva hinê em bêjîn emrê jinkê çil bitin 20 sal bitin 30 sal bitin pitir bitin kêmtir bitin eve her ji biçikatî û heta mezin bî û heta şî kirî heta vê şeva henê Namîsa xwe, exlaqê xwe ya parastî, çi cara kesekê bala destê wê nekiriye, tila wê neçûye destê kesê de, eyb nebitin kesekê maçî nekiriye, kesekê dest nekiriye leşê wê jinka henê. Lewma geleka bi zehmet e ji bo jinkeka em bêjin ya ji xwe şerm, ya xwe dan exlaq bitin, dîn bitin, şimaleka merûf û meşhûr bitin, hema eyb nebitin hema zîka xwe teslîmê zelamê xwe bikitin. Lewma jinik jik û nefsê gavê de zelam jik newekî şermê li nikey. Lewma hedîsê de ev tiştê me gotîn delîlê hindê ku newekê em bêjîn germatiya şermê nabeyna jin û mêra de kêm bitin. Birodet an serma keftir nabeyna wan de. Ne ew tenê meselen şeva êkê eyb nebitin heker newekî şirînahiyê pêk ve bixwin yan jik newekî fêqî yan sohbetekî bo ku dibikin ev hemî dibite egerê hindê ku hesasiyet an şermînî di navbeyna wan de kêm bitin. Herdîs eva her gava bitin, eva me gotî eva şeva êkî ye. Ema her gava bitin eyb nebitin, zelam çûnê bîna jinka xwe bi xwe dua bikitin. Wekî Îmam Buxarî û Muslîm hedîsekê ji pêxemberî rêwatî dikin sallallahu aleyhi ve selleme bêjitin eger êk çûnê bîna jinka xwe bila bêjitin Bîsmîllah navê Xwedê gelekî mezin e, navê Xwedê bo her tiştekî baş e. Navê Xwedê jî mana wê eve ye, Ya Rabbî ez harîkariya te û tewfîqa te ev şûlê henê ka xandin bitin, xarine, derkeftine, şûleke, emeleke, destnivîşîştine. Eyb nebitin heta ev şûlê henê jik bila bîsmîlahiyê bikitin û bila bi xwe bêjitin Allahümme cennibnî şeytane ve cennibî şeytane ma rezeqtena. Yanî Ya Rabbî tu şeytanî ji me dîr bixî an tu min şeytanî dîr bixî û şeytanî ji vî rizqê henê Dîr bixî, tu tu şeytanî nekî şirîkê di vî rizqê henê de. Boçî, Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî, Thumme ruziqa ew qudiye beynehuma weledun lem yadurrehu şeytanu. Eger Xwedê kerem kir, di wê şevê de eyb nebitin, panê jinkê hêkê diheyn. Eger ev tovê zelamî ma bi hêkê jinkê ve û Xwedê kerem kir di wê şevê de jinkê bi hemle bikevitin, Yanî destpêka hemleyê bitin, gotî şeytan çi cara zerarê nagihînte vî biçikê henê. Lewma geleka baş e mirov vê dua henê çi car ji bîr nekitin. Ev e êkî ji heqê di biçikî ye ser deybava ku her gava eyb nebitin şûrê cinsî bikin ku bismilayê bikin û vê dua henê bi xwe bêjin. Eger em baş sekînê hevalê ezîz bisurmanê têja Ev tiştê îslametê gotî hemî ew e evê ku paqij û bijîn bitin, hemî mewedet û rehmetê de hebitin. Lewma îslametiyê eyb nebitin koşa jinkê wesfa wesif kiriye kînayete çi tiştî ji mezre'ê. Allah Teala dibêjit Nisaukum herthun lekum fe'tu herthakum enna şi'tum. Cihê hersê adeten kîrê ye ew cihê ye ev erdê pox bitin, yê paqij bitin, yê bijîn bitin, yê bê şînkatî bitin. Ne ser kevirekî, ne ser şareekî, ne ser sabekî ku tof bê te re şandinê. We înema ew cihê ye ev ê tof lê şîn bitin. Mena wê ji xeyrî vî cihê henê Hingê cihê dîtir dê heram bin weke eyb nebitin êk çi nivîna jinkê ji cihê pîsatiyê ve cihê haşe destareta stîr hingê ev heram e çikî ne cihê tovî ye. Weke nasê ayeta Quranê gotî Nisaukum herthun lekum. Quran gelek ya şermîn e wextê behsê van sohbeta dikitin kînayet behs dikitin. Yanî mubaşir sor û sor wan tişta nabêjitin. Bije teşbîh kir. Em bêjin nivîna jinkê teşbîh kir bi hersî. Nisaukum herthun lekum fe'tu herthakum enna şi'tum ve çawa dibêtin werine cihê kêlandinê be şertekî eyb nebitin zelam an an zava. Aletê xwe em kurdî dibêjin kilê xwe bikite kildanî de bi şertekî ku cihê biçîkbûnê bitin. Ev e nîşana hindê ku zelam an jin ji hemî new'êt fahîşê û xirabiyê û xeletiyê û pîsatiyê bêne dîrêxistinê. Ev e ji wan tiştan e ew êt em behs bikîn. Erdî seva em bêjîn gelek taybetî ji li kiçikayê teyn gelek tirsin şeva bîkîniyê û hindek kiçikê teyn an hindek jinkê teyn ev şeva henê geleka tarî kirî li ber ber ji kiçika an ber bîkê yanî nik wê gelek tirsitin û gelek ya keabeya hey waswasa hey û lerzitin û tirsitin dîr nîne gelek cara eyb nebitin. Yanî ev jinka hanê di şeva bîkîniyê de adeyî bibînitin ji tirsa de yan jik dilê wê bête girtinê. Ev hemî jî çi rastîbûnîn in wekî ew hindek hindek em bêjîn hind mezin dikin û hind dijwar dikin û çi rastî bo vê sohbetê xirê nînin. Bilekis ev hanê tiştekê tebîî ye heta li nik jinkê jî heta li nik zelamî. Naçê bitin jinka bisurman an kiça bisurman an bîka bisurman xwe xwe bitirsînitin ji vê sohbeta hanê û hin sohbet ne mezin e. Bilekis wekî her tiştekî ye û ev tiştekê Xwedê hez kirî yanî kerameta jinkê parastina jinkê her dîseva li nik zelamê wê ye. Em ji kê yanî dixwazîn ku ji hêlê me çi kic bin an kur bin xwe netirsînin çi şikilî yan jî heta hindekê teyn eyb nebitin bo şermê welê tên heta piştîngê çend heyva nemêr dibin an bi rodeta zewacê an bi rodeta eyb nebitin cinsî an seksî nikwana gelek dijwar dibitin yanî çend jinka xwe bînitin eyb nebitin nemêratî li wî peyda dibitin. Ev hemî ji ber hindê ku şermeka zêde ye hey yan jî hindekaya tirsandî bîye egerê hindê ku neşên şolê xwe bikin. Ev di şerîetî de tiştekî tebîî ye û heta tibîyen jikê tebîî ye çi sohbetê tosanîn wekî ew xwe bitirsînin. Hedîs heva ji wan tişta piştî teb'an jin û mêr vî şolê henê dikin çi şeva bîkîniyê bitin an piştî hingê ku serê xwe bişûn, serşîştin û nivêjê xwe ji bikin ke nivêja Eyşa bitin an spêdê bitin an her nivêjeka dî bitin. Çi serşîştin pêk ve bişûn serê xwe êk hemam ve yan jik cida bitin çi ferqî nîne. Heta Aîşe radiyallahu teala enha dibêjitin min û pêxemberî silavê Xwedê teala ser bin ti êk cih ve û ti êk aman de me serê xwe dişîştin amanekê tirarekê biçîk bî got destê min û destê pêxemberî çû nav tirarî de got ez û ew hindek cara newekê xweşiyê û newekê sîbaqê û yariya got min digotî avê bû min pêle got pêxemberî aleyhî selatû selam digotî Avê bû min pêle. Ser şîştina cenabetî jik sunneta ewil tareta xwe însan bişotin, çi jin bit an zelam bitin. Paşînkê dest nivêja xwe kamil bişotin. Paşînkê avê leşê xwe bigitin ku pirçê serê em bêjin cildê serî û heta leşê xirter bitin û niyeta wan rakirina cenabeta bitin dil de ke paqij û bijîn bin û niyeta wan dest nivî şîştin bitin hingê eve Dê cenabê ji ser re bin û dê bi destnivê jî kevin û dê paqij û bijîn bin. Her dîsa va sohbeta dûmeyekê em behs dikîn eve ye ku ev bîka henê an ev zelamê henê ke bîk bit an an zava bitin piştî spêda ewilî biçine malê an biçine nik mirovê dixwêt ille ka kîne deyke babe xwişke birane kîne silav kine wan ew ew jî silavan wergirin û heta bêne serî û duayê xêrê û başiyê û tifaqê bikin geleka baş e eyb nebitin piştî şû şevê ku dua bo bikin wekî pêxemberê Xwedê silavet Xwedê Teala ser bin eger em bêjin zavatiyê derketiba la çitenik jinkê xwe û jinketî bo dua dikirin. Mirov ji van dua tenê bo bikitin geleka baş e. Bijnî Barekallahu leke we bareke aleyke we cema'a beynekuma fî xeyr. Eve kengî têtin eve piştî zewacê têtin. Eve ji wan umûran e ku mirov bizanitin de şehreza bitin û çi şermit ilmî jî de nîne, çi şermit zanîna dînî de nîne. Ji Rabbê alemê dixwazin ew tewfîqa me hemî bo xêrê û başî biditin û me ser başê cem'e kitin û me ji xirabî û bela û musîbeta parêztin. Amîn. Welhamdulillahî Rabbil Alemin.